Silav û rêz temaşevanê hêja, heftiyeke dî jî zû derbas bû û em îro jî dîsa di bernameyeke nû de di Kurdî Hîn Dibim de em dîsa mêvanê we ne. Belê temaşevanê hêja, em ê îro jî li ser qertafên kurdî yê ku peyvan bêjeyan çêdikin em ê li ser wan bisekinin. Temaşevanê hêja, xwendevanê me jî li benda me ne, ew jî bi eşq û şewq li benda dersê ne. Bi xêr hat hevalno. Ser û çav neyşin, mala we ava hûn çawa ne? Ez jî baş im, mala we jî ava, ser çavê min spas dikim. Belê, di dersa borî de hefteya dî tê bîra we, belkî ez bêjim we ji bîr nekiriye, em li ser du qertafê girîng sekinîbûn, yek î, yek jî în. Î me got gelekî Berfireh e, gelekî em bêjin qada wê fireh e, belkî di hezar peyvê de tê bikaranîn. Yanî ewqasî tê hem dawiya lêkere hem jî dawiya nava, navdêra an jî rengdêran vî rengî peyveke nû çêdike. Piştre jî me got în heye, na me got çi? Me got zêrîn heye weke zêr an jî di rengê zêr de e. Me got şîrîn heye Tama wê weke şîr yanî me got goştîn heye, goştîn goştê ku zivistanî dihêlin û dixwînin. Şevîn jî heye, şevîn çi ye? Kî dixwaze bêje şevîn? Bêje. Şev, ji xwe zanime şev şev e, axşam an jî gece belkî şev ne. Axşam êvar e, şev gece yanî şev piçikî bi derengtir e. Kerem ke, şevîn çi ye? Şevîn jî mesela milet de şivan darine ber dewêr ku şev dimên ve bênem şevînê man. Belê, aferin wext dimêne şevînê ew yek. Wekî din canî cana jî nîvê şevê heywana dirakine nêçîrê, ji xwe dirakine çêrandinê, dibêjin pez rabûye şevînê. Ne, yanî maneya şev û şevînê bi çikî ji hev cuda bûye. Belê, yan jî bi tirkî dibêjin çi yatılı belkî şevîn bi wê jî em karin bêjin tê bikaranîn. Em ê îro jî li ser dîsê belkî çar pênc qertafan bisekinin. Ez dixwazim dîsa sernavê xwe binivîsim. Sernavê me çi bû? Qertafên bêjesaz. Belê, belê. Belê. Qertafên bêjesaz. Belê bêje saz me got. Em ê îro dîsa li ser sê çar paşgira belkî bisekinin. Paşgir çi bûn? Dîsa em dixwazin bêjin paşgir qertafên ku têne paşiya peyvekê û peyveke nû ava dikin. Çi heye? Inc heye. Inc. Çawa tê? Mesela tê gazinc. We bihîstiye. Gaz, gazinc. Gazinc jî heye bi rastî û gazind jî heye. Her du şekla jî tê bikaranîn. Çi gazind? Gazinc. Dedikodu mu? Dedikodu mu? Nêzîk bûyî. Şikayet çi tiştekî dî ye? Nêzîk e bi rastî. Yaqinma. Em bêjin ya tam em bêjin pêşbera wê tirkî de çi ye? Sîtem dibêjin. Belê. Sîtem, kurmancî em dibêjin gazin an jî gazinc. E, gazin da jê dikim. Ne? Yani ona sîtem ediyorum. E, gazinc. Belê. Wekî din em bêjin qolinc. Qolinc çi ye? We bihîstiye? Hastalık yanî lê belê navê navê nexwe ne ne nexweşiya eslê xwe navê nexweşiyekê ye. Nexweşî çi ku nexweşî ye. Qolinc çi ye? Em dibêjin nav pişta wa nav milê wa têş ne? Erê dibêjin vê qolinca min bigire. Erê. Rayek pişta wa de dikişênin qolinca wa digirin. Sana qolincê min derketine. Wa. Ey gêr kin wî dirêj bikin. Belê, we fêm kirine qolinc. Wekî dî em dibêjin sarinc. Sarinc çi ye? Sarinc. Sarinc. Macî Av cihê avê dignê kê tune sarinc jê re dibên. Sarinc em karin bêjin sarinc berê wextê ku cihekî hewtekî de av derdiket di çalekê de avayê cemidî bane jê re digotin sarinc. Îro jî ji bo buzdolabı tê bikaranîn. Ji bo buzdolabı. Buzdolabên her ji kurmancî dibêjin çi? Dibêjin sarinc. Sarinc. Birinc nabe mamoste? Na. Birinc. Sar ji sarê tê ne? Sar sarinc. Birinc em bi rastî tam nikarin ji qetî bêjin çê dibe çiku yanî em ne emîn in bê ka bir ji bir birinc ji jev çêbûye em wê ne tam nizanin lê sarinc ji çê ji sarbûnê ji cemidandinê kerem ke. Zewanc dibe mamoste? Zewinc. Ne ew cuda em dibêjin zewac. Zewinc çi ye? Evlilik. Ê ew ne zewac tê gotin, ne ince. Belê. Yeke dî gelî hevala, mesela dibêjin çi ij heye, ij. Yani ev ne belkî ne zêde mînakê zêde nînin. Mesela ji bo pak paqij dibêjin ne? Pak paqij. Erê yanî ji temîziyê. An jî mêw mêwij. Mêw mêwij. Yanî ev rastî ev belkî ji mêwê hatiye êdî bûye mewîj. Ê jî rabûye mewîj, mêwij an jî. Belê. E tî heye. Tî. Tî çi ye? Tî. Rastî. Na na tena serê xwe tî çi ye? Tî tût. Susuz. Susuz. Ne em dibêjin. Tî bûye. E. Tî susuz. Wekî din têhn jî heye ne? Têhn. Ev her dik jî di maneya bi tirkî susuz. Mesela hinek dibêjin ez tî me, li herêm me jî dibêjin ez têhn im. Ê mamoste em Kerem kir. em ji ew kira dibên tî ya tût war ya. Ew tû ye. Em dibên tî yanî em. Herêma Cizîrê belkî gotibe ne tu ne Cizîrê jî gerek te negotibe. Çawa ê me em sal dibêjin bajarê Amedê. Ji ber dibêjin tû, tirka jî gotiye dût. Tî susuz. Mesela dibêjin ez tî me yanî lazim e ku ez hinek av vexwim an jî ez têhn im. Ne mesela ez têhna mirim, ez tîna mirim dibêjin. Yanî susuzluktan ölüyorum. Belê ema ji ji dût re ku tirkî dibêjin em dibêjin tû kereng. Yekîtî. Yekîtî dikarin bêjin belê. Yek yekîtî belê. Wekî din hevala got çi? Hevaltî. Hevaltî em dikarin bêjin. Rastî dibe? Hevaltî. Rastî dibe lê çikî demayê borî heftiyek sere derbas bû. Heftiyekî dereng hat. Em dibêjin çi? Me di dersa borî de me gotibû çi? Me gotibû rast. Tî. Rastî. Li vê derê çi heye? Li vê derê qertafa me î ye, ne tî ye. Lewra ras bi tenê ti manayê nîne, rast manayê ne. Li vê derê peyva me çi ye? Rast e, rast. Dûvre î hatiye bo rastî. Mamosta. Lê li vê derê ez dixwazim deqekê vê bêjim, heval qertafa me tî ye. Belê mamosta. Serîtî. Çi? Serîtî. Serîtî em karin bêjin ew çê dibe yanî başlık ne belê kerem ke. Mêvantî mamosta. Mêvantî karin bêjin. Zilamtî. Mêvantî. Zilamtî karin bêjin dîsa xebera wê. Ronatî dibe? Zilam tî ronatî. Ronatî tirî zêde nayê bikaranîn belkî. Rûniştî. Rûniştî. Li vê derê î heye. Rûniştin lewra ev lêkerek e. Rûnişt, rûniştî. Yanî di dersê me yê borî de ev qertaf me derbas kir ne? Me î gotibû. Lê li vê derê ji ber çi rûniştî çênabe? Ji ber ku Te bi vê ve girêdaye, bi lêkerê, bi fîlê ve girêdaye, ev vê dir î tenê heye. Weke ketî, weke girtî, weke şuştî. Kerem ke. Dergistî. Dergistî. Dergistî peyveke zêde cuda ye. Ez dixwazim vê jî binivîsim. Çawa gotine? Mesela gotine der gistî. Hineka ev vî şeklî şîrove kirine deqekê. Dergistî çi ye? Nîşanlı. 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 Eslê xwe ev destgirtî ye. Dest girtî. Yanî li vê derê du peyv hene. Du peyvê, du peyvê ji hev cuda hene. Dest çi ye? Xwe hûn zanin. El. Girtî jî tutmak. Yanî însan destê kê digire? Destê dergistiya xwe digire. Ji ber vê yekê destgirtî ye lê em bêjin piştî wextekî ev peyv cihê hevdu guhertine bûye dergistî. Yanî di ziman de dibêjin çi? Dibêjin metates. Yanî di tirkî de jî dibêjin qomser qosmer, topraq torpaq. Yani tiştekî wisa di vir de çêbûye. We fêm kir? Serkirdî jî ya çê dibêjin? Sergirtî. He, belê. Kerem. Şuştî li wê derê jî weke vê çêdibe. Lê em dibêjin belkî tenê tî hebe. Kerem ke. Mêvantî. Mêvantî. Yê ku dersê teqîb nakin belî bûn. Xaltî dibe? Xayîntî mesela dibêjin. Ne, dibêjin filan xayîntiyê li me neke. Xayîn, xayîntî. Ne, kerem ke. Mîkrofonê bide belê xwe. Belê. Pîsîtî. Belê min bi pîsîtî jî bêjin. Pîsîtî. Pîs bi îngilîzce tiştekî dî ye û bi kurmancî tiştekî dî ye. Pirsek min deqîqe li vê derê tirî di nav gel de pîsîtî çi ye? Pîslik, kötülük yê tiştê ne baş. Ne bi tirkî dibêjin. Li di nav kurda de peyvek heye dibêjin çi? Dijin pîsîtî ji pîsa çêdibe. We bihîstiye ne? Yanî tiştê nebaş ji însanê nebaş çêdibe. Yanî carna jî însan dibêjin ya filan kesekî wiha pîs e jî û filan filan kar kiriye. Ê dibêjin zaten tiştê pîs ji pîsa yanî pîsîtî ji pîsa çêdibe. Kerem kir. Xaltî dibe? Xaltî. Xaltî, xal mesela wika nayê cumleyeke tî hatiye cem. Xaltî. Yanî ev ne peyveke em yanî ne îhtîmal ne ev qirtafa çêbûye. Yanî xaltî bi rast e ji xalê tê muhtemelen ev xal Tî tê dibe xal. Tê dayê dibêjin. Xaltî belkî ya pîrek hesab ke. Ez dibêjim ew tî tiştekî diye. Kerem ke. Mervantî dibe xweş. Çawa navê? Çilo navê? Yê ku teqîb nakin zêde xwe nîşan didin. Ser kes. Me mervantî ev cara siye. Mervantî. He mervantî ev. Qusure ne hevalê me şiyar e ne dixewdê. Belê mervantî çê dibe? Em bêjin çi? Merivatî. Belê. Yani em karin hinek karin bêjin vêna a tî jî qebûl bikin tî jî. Serkestî dibe mi? Serkestî. Serkestî. Mana wê? Yanî yüksek. Serkestî. Mezin. Serdestî bana. Yani belkî me çi got ama ew dest cuda dîsa dibe. Yani î tenê tê de serdestî belkî çêw bana. Kerem ke. Pêhatî. Pêhatî. Heyatî. Pêkhatî ew li wê derê hatî heye. Li wê derê peyva hatî heye. Lazim e ku tenê tî qertaf bê. Belê. Hûn dixwazin em ji vê derbas bibin. Mesela dibêjin çi? Merdîtî dibêjin, merd. Ne? Merdîtî, merdîtî. Yani çi ye? Cömertlik bi tirkî dibêjin. Cömertlik. Mesela dibê merdîtî karê filan kes e. Yani cömertlik. Yê ku ne qesîs, yani ne qesîstî. Mesela dibêjin eynî weke wê karê bêjin qesîstî. Ne? Qesîstî. Qesîstî çi ye? Cimrilik. Belê, kerem ke. Ez ê mînaka dibêjim, yanlış fêm neke. Na, na, min fêm nake. Kerîtî. Tamam, em derbas bûn, em, em yanlış fêm nakin. Erê, em derbas bûn, ik heye. Erê, bi rastî nav gelê me de têk bikaranî ne. Yani bi rengekî eşkere bêje filan kes kerîtiyê dike, ne? Bêjin yani. Erê, yani bi çekî belkî peyveke giran e, em ji her kesî nabêjin, ama nav gel de, nav gel de tê bikaranîn. Kar heye, çixwe ik me got, ik em dibêjin çi? Ev jî çêtir piçûk dike. Yanî xweşik dike belkî, girover dike, tişta piçûk dike. Tê pêşiya şê dawiya peyvekê û piçûk dike. Mesela xweş em dibêjin çi? Xweşik em dibêjin. Çûk. He, piç Yanî belkî em bêjin piçik çêtir e. Neka piçik nan. Piçik. Ne. Piçik, piçek, piçûk. Piçûk tirî kiçûk tê. Yanî dîse şeklê wê hene. Kerem ke. Hinik. Hinik. An jî belê hindik belkî. Hin hinik. Belê. Mamosta telwir xweşik yaz kir ya? Na car ne spehî jî dibêjin. Ew jî rast e ne? Ew jî maneya xweşik e erê. Spehî jî heye. Herêma Botan çêtir spehî bi kar tînê, xweşik jî em dibêjin kerem. Rindik. Rindik. Belê rind, rindik. Rindik. Wekî dê em karin bêjin çi? Jin, jinik. Mêr, Mêrik. Mêrik. Belê, em karin kerem ke. Lîstik. Lîstik. Leyîsk an jî lîst, lîstik. Lîst. Sindik dibe mamoste? Lîstik. Sindik. Sindik. E sindik ji sindê tê eyn ne. Yani ihtimal ne ji sind. Sindik. Yani dibe ku ew ji eynî weke vê bê lê em ne emînin ji wê ne. Mesela dibêjin çi kur kurik. Kur. Pencik dibe? Pencik. Kurik. Pênc pêncik. Ne pêncik. Pêncik çi ye? Pênc. Pêncik. Pêncik. Çi ye pêncik? Kî dizane pêncik? Pêncik wextê ku zarok bû, em zarok bûn bi pênc kevir hebûn. Tavêtin hewa digirtin, digotin wê leyskê re, me digot leyska pêncik. Paç paçik. Belê, paç paçik. Paç çi ye? Bez. Bez. Paçik yê biçûçiktir belkî. Kerem ke. Peyvik. Peyv peyvik. Yani peyvik çêdibe lê belê em vêna bi kar nayênin zeh. Ne? Peyvik em bi kar nayênin. Peyv. Peyv ama peyvik tu bixê cihê hev de eynî. Qirdik. Qird qirdik. Ne qirdik ihtimal kok e rayeke tena serê xwe. Belê. Kerem ke. Darik dibe? Dar darik. Belê. Yani mesela wextê ku me got dar dibe ku mezin be. Na, lê ku te got darik piçûçik e. Mesela ka wî darikî bide min, tişkî piçûçik. Mesela dibêjin çi darikê dinana. Darikê ber dinana jî ne? Yanî kurdan. Yanî tu nabê ka wî darî bide min. Wî darî darikî zêde mezin ancak ne? Belê darik. Em dibêjin sîrik. Sîr. Ay Sîrik. çeşîdê panîr e çi ya? Yanî Avê eslê xwe ev giyayek e, giyayek e. Giyayeke temaya sîrê tê de heye, wa zirav û dirêj e. Lê wê wextê ku wî giyayê dixine nav penîr de û yanî temayê xweş dibe, êdî ji wî penîrê jî dibêjin sîrik. Sîrik eslê xwe navê giya ye. Belê. Wekî din em dibêjin pîrik. Pîrik. Em karin bêjin. Pîrik çi ye? Yaşlı. Yani ciya ciya ho an jî ciya bavê ho. Ne? Yani anne, baba anne an jî anne anne. Jê dibêjin pîrik. Xanîk dibe mamoste. Xanî, xanîk. Belkî em bêjin xanîk çê. Xanîk zam. Eh, xanîk çê dibe. Em bêjin kalik. Kal, kalik. Kah, kahrik. Kahrik an jî karik. Berx, berxik. Ber, berxik. Nêz, nêzik. Yani ew î çêbûye. Mesela kahrik û berxik ji ber ku biçin em bêjin kahrik berxik ne. Em nikarin bêjin bizinik. Çünkü bizin mezin e ne. Dehş dehşik ji ber ku biçûk e. Lê em nikarin bêjin kerik. Belê me got çi? Me got kahrik berxik. Ji ber çi em bêjin kahrik berxik? Me got kar biçûçik e. Berx jî biçûçik e em bêjin berxik. Lê ku em bibêjin bizinik çênabe ne? An jî mihik çênabe ji ber ku bizin mezin e. Tê çi got bana? Dehşik. Dehşik e ji ber ku e çûçik e dibêjin dehşik. Kitik e ji ber ku pisîk. Ji bo pisikî pisîkê li herêm me dibêjin kitik. Ji ber herhalde ji ber ku çûçik e. Wekî din dibêjin çi dûvik. Dûvik. We bihîstiye dûvik. E dûv kuyruk dûvik yanî ji ber ku çûçik belkî dibêjin dûvik. An jî hin dibêjin çi? Teyrik. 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 Çûk, çûk dibêjin, çwîk dibêjin. Belê, me got teyrik. Teyr mezin e. Dibêjin teyrek ser me re firî. Yani ev mezin e. Lê ku digot teyrikek piçûçik bû ne? Teyrik. Belê, lêkereke me ya dî jî heye, ji xwe qirtafeke me ya dî. Ew jî çi ye? Ez ê li vê dê binivîsim kar heye. Kar, kar bi tena serê xwe jî maneyeke wê heye. Çi ye? Îş, kar. Êdî ev tê dawiya peyvekê û maneyeke dî dide peyvê. Mesela dibêjin çi? Dibêjin xebatkar. Belê. Xebatkar. Yani yek ku karê wî her dem şixul e. Xeba, xebt e, xebat e. Kerem ke. Mamoste, bêkar. Bêkar em karin bêjin. Belê. Bêkar. Li vê derê, li vê derê bi rastî em karin bêjin yanî peyva eslî kar çêbû, ev qertaf çêbû lê dîsa jî em karin bêjin wekî dê em karin bêjin çi? Kerem ke. Xwendekar. Xwendekar, belê. Xwen, xwendekar. Çi ye? Yê ku dixwînê yanî öğrenci, talebe. An jî em dibêjin cotkar, cotkar. Yê ku her dem cot dike. Cotkar an jî em dibêjin çi? Nivîskar. Nivîskar. Belê. Nivîskar. Mana wê çi bû mamoste? Nivîskar yazar. Belê. Nivîskar bi kurdî yazar. Zanekar çênabe mamoste? Zanekar em karin bêjin yanî Bilgin anlamında. Em ji bo wê em tenê dibêjin zane. Zane. Bê yanî kar bê peyva kar. Zimankar dibe? Çawa? Zimankar. Ê zimankar hê ev çik nebûye. Niha ji bo dîlcî ku tu bibêjî em dibêjin zimannas. Yanî peyveke cuda ji bi kerem ke. Malkar. Malkar yanî mana wê? Mana wê yanî li ber malê. Li ber malê. Yanî min ji wana re em dibêjin çi bermalî. Bermalî. E ji bo jinê. Tê bibê xanima min bermaliya min. Roniya her du çavê min. Ji ber çi? Ji ber ku xanim exlebe jî berê Niha jî belkî hinekî wilo ye. Li ber malê dimînin. Ew guhdarê malê ji ber wekê dibêjin bermalî. Kerem ke. Alîkar. Alîkar. Belê em karin bêjin. Mesela em dibêjin çi alî min bike? Yani yardimê alîkar. Belê. Ev jî çê dibe. Belê hevalno ez dibêjim qey wextê me xilas bû. Wextê me zû xilas dibe ne? Belê. Em ê di hefteya werê dîsa înşallah ji vê dirê berdewam bikin. Ez dixwazim dîsa Beyt Ehmedê Xanê bixwînim. Û dersa xwe xilas bikim. Çi digot? Bi heta tu ders û dewra nekî tekrar û mesrûf, di dinyayê tu nabî ne meşhûr û ne merûf. Ev ne gelekî girîng e. Ehmedê Xanê di Nûbihara Piçûkan de ji boy zarokê Kurda gotiye. Belê temaşevanê hêja îro jî dersa me xilas bû. Me bi Beyta Ehmedê Xanê bernameya xwe xilas kir. Heta bernameyeke dî, heta derseke dî bimênin xêr û xweşiyê de niha bi xatirê we.